انجامên van hilbijartinên ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hatin kirin, dê bandoreke rasterast li ser rewşa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bikin. Yek ji mijarên herî girîng, hebûna hêzên Tirkiye li navxaka Sûriye û Rojavayê Kurdistanê û siberroja vê hebûnê ye. دکتر وهاب جوشکون مامۆستەیە زانینگەهێ ji Bakurê Kurdistanê ji bernameya çavê sêyem a radyoya Rûdawê re got eger opozisyona Tirkiye jî di hilbijartinan de bi ser bikeve, prosesa vekişandina hêzên serbazî ji navxaka Sûriyê nehêsane. Sibê opozisyon destletarî teke ve destê wî jî ne hesane artêşa Tirkiye ji sibê dusbê ji wir bikişê. Vana sê-çar hev faktorê mezin henin gerek em vana jî bînin berçavê xwe. Ew ê tekîliya Tirkiye û rejima Sûriye çi bibe? Ew ê li vir li hevdû bikin ya na? Adudî ew ê tekîliya Türkiye anka piştgirî di van organizasyonê çekdar ew ê çawa tekîlî çê bikin çünkü wexta eger Türkiye orduya artêşa Türkiye jî bikişê van organizasyonê çekdarê Türkiye piştgirî di van. دکتر کامیران حەج عەبدۆ سیاسەتمەدارê serbixwe yê Rojavayê Kurdistanê ji heman bernameyê re got eger Kilîçdaroğlu bibe serokê Tirkiyê dê hêzên welatê xwe ji navxaka Sûriyê vekişîne. Opozisyon bête ser desthilatê wê siyaset li hember Sûriyê jî bête guhartin. Wek em dizanin helwesta opozisyona mêzeya şeş polî ew e ku divê leşkerên Tirkiyê ji Sûriyê bikişin û têkiliyên dîplomasî û siyasî bi rejîma El Esed re bêne dandin. Her çendî li vir yan li wir merab opozisyona ne sedî sed li heve li baweriya min em xelkê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bi vê daxwazê re opozisyonê re hemrane dibe îro berî siba dagirkeriya dewleta Tirk ji bo Rojavayê Kurdistanê bi dawî bê û ev jî aşkere di bernameya opozisyonê de heye. Bangeşeya hilbijartinên serokatî û parlamentoya Tirkiye de helwest ji rewşa Sûriye û mijara pêwendiyên li gel hikûmeta Sûriye û bi taybet pirsa penaberên Sûrî li Tirkiye ji mijarên herî germ bûn.